Şeva şehadetê şeveka pir tarî bû, sa şeveka xerîb bû yanî û li pêşiya wî jî ji xwe hebû du hefte jî me dî ku li dora camiyê mala me jî li qarşî camiyê bû. Wisa weka tunturîska weka ku teqîba wan dikirin min jî ji wan re got yanî haya we ji we hebe hema digotin Xwedê mezin e yanî ti tişkî tirs ji wan re çênedibû. Û sadece jî piştî îşayê ku li mêj dikirin heta siyara Resûlullah nedixwendin de bela nedibûn. Ew şev jî min got bira wer mala me, min çaya wan hazir kir, pardaxê wan, tev tiştê wan hazir kir, min got ku ji bela bûn. Hebkî misafirê me jî hebû, min got bira wer mala me. Û dîsa wisa weka ji min re weka yanî hema hişê min li wan bû. Heta min viya şand ba wan, min got bira here gazî wan keş, carkî çû gazî wan kir got te here vayê em tên. Cara di carê got em hatine got yekî gotiye ez ê berî wan dim. Ku yekî ji gotiye law tu berî viya bidî wê yanî weka ku ev ê camiyê îca bi me bihesin. Ev viya derbas bû hat min got xiska tu biçiyayî. Carka dinê rabû çû. Yanî bûya wey viya jî got tê ji malê herî ji xwe odeka me bû got bê keyse got here mala apê min hetanî ku vana tên. Û carkî me dî ku dengê qerebalxê hat. Dengê qerebalxê hat ez derketim tev cilê ew li wan bûn milê me wan li hev ket min fehm nekir weka eskera xwe girê dabûn. Paşê em çûn ku bayê vana tev şehîd bûne. Serê sibê em rabûn ku îca tilimê benzînê te vekî per pencerê me sax herîkî tilimê ewa benzînê dabûn ber pencerê me. Yanî ku ferseta xwe di camiyê da nedîtana wê balê be benzîn kirana. Em çû ser şehîda. Em çû ser şehîda, şehîd Medenî sax bû. Li ser şehîda geriya me li viya geriyan viya ne nava wan da bû. Wisa yanî wisa qerebalix bû, kes nate ser me û Sibhan, Sibhan yekî me yê gundî bû. Sebîkî çarmeyî bi destê xwe girt û bilind kir, got viya tenê jî bimîne ew ê bikeve camiyê. Hûn zen nekin ku hûn koka misilmana weyn û hûn bê misilman qediyan camî vala bibin. Destê xwe bilind kir, teva lembê xwe girt, derê xwe girtin weka ku gund xera bibe. Wey bi eziyet, bi tade derbas bû û bi zilma him dewletê jî tadê li me dikir û him jî qurûciya îca bûn qurûcî ketin gund. Malê xwe wan bi kêfa xwe nebir, bi kêfa xwe birin ê ku derbas bûn. Me hîç tadê neda kesî. Wala sebiyê şehîda jî bi eziyet Xwedê ji misilmana razî be çi ji wan diqediya tedî ew jî ê ku parîkê halê wan xweş bû li wan xweytî dikirin Xweda xêra wan mezin ke yanî. Bi çi awayî bû derbas dibû tedî ew jî dinya de giş dibe her carê bi hawakî dihat. Heta Xwedayê Teala qenciyê de mezin bûn we ew jî mezin bûne çox şikir. Îdare derbas bû yanî bi çawê derbas bû. Hema şanê şehîda hebû me wan didî me wan aşkera didî. Cara ez çûm mala wan min di binî dergî da wî didî ji ber min direviya min digot welleh min îja Seîd dî çima Seîd wisa dike xwe yanî esa tirs ji min re çêdibû esas tirs ji me re çêdibû. Yanî tiştê wisa me aşkera wan didîte azlû wan didîte paqij bûn xweya wan riya Xweda bû reza Xweda bû. Xaya wan Quran bû, xaya wan dînê Xweda bû. Ne tiştê pîs û ku hereketê haşayê wan pîs bikin û ek bikin û yanî tiştê xweşiyê digotin, qenciyê ji însana re digotin. Hez dikirin ku tev heyata Resûlullah hîn bikin. Hez dikirin ku zarokê me bixweynin, di camiya de bin. Yanî sureklî karê wan taet bû, îbadet bû, keda helal dişixulî. Xwedayê Teala kir nisîbê wan. Gava ku Xwedayê Teala bike nisîb navê ti kî jî. Xwedayê Teala me ji xêr û bereketa şehîda jî mehrûm neke û Xwedayê Teala bike nisîbê me jî îşala wê şehadetê. Zarokê me jî di riya wan de rake, zarokê wan jî di riya wan de rake heta bi mirinê me ser ehlaqê Resûlullah rake, Quranê rake îşala. Û ji xwe tim digot ez di riya Xweda de şehîd bim. Û wisa behs kir, min jî digot na îja rokî pîreka apê Mêdî hat. Hat mala me got ca qutîkî titûn bide min. Wî jî got du qutî titûnayî bû. Ez jî anî qutûnayî tije kir. Eşkeya min got ka te qutiyeyê tije kiribû. Min got perê te hiştine ne. Min got tê çixara xwe çawa bikî? Got Xuda mezin e. Qutiya xwe jî tije kir, titûnayî qediya. Got ji vê qutiyê pê ve got son e. Got zindî nakişînim. Got ji xwe havîn jivistana li Îstenbolê bûn, havîna li malê bûn. Ji bo titûnê li malê bûn. Û ew roj ser erd diçin ser erd. Ra beriya wî Min got ez ê herim Farqînê, tiyê min got na, Medenî. Medenî got neçe. Got nê. Yanî ez her çiqa min gota ez çim Farqînê bê min nediçû. Hema wê çaxê xewna xwe dîtibû. Ez dibêm xewna xwe dîtibû negotibû. Bû engel ez heta çûm ber camiyê erebayî bi rê ket ez negihîştim êkê. Û ra beriya wî jî got min got dîsa zindî hazir bûm got em herin. Dî sakîn dîm got ez herim got têm got na. Got nê. Û min nanî danî anî nanî jê re hazir kir nanî da berê. Got na na got hûn ê îro herin. Got hûn ê herin Farqîn. Ez jî rabûm min zarika bi keys kir. Lê şîvê dixwin dê divê şehîd Zekî. Divê şehîd Zekî awa destê xwe bilind kiriye gotiye dayo gotiye ha. Gotiye dayo tu hez dikî tu vî diya şehîda. Got min gotiye la bas in wala her yekî ji we tişkî dibêje bas e. Got min got wî jî gotiye dayo got got Mihemed Seyîd jî gotiye dayo got min gotiye ha. Gotiye ku em şehîd bûn tu min ek bikî. Got êk hat bi dest got berî min da. Got gava ku got poşman bû got min kurê te kuştiye ez poşman bûme got bisilman bû. Got tu jî got wê çaxê got tu çawa ez kurê te me tu wî jî wisa bikî kurê xwe. Kîna wî nekî dilê xwe ê ku bi dest qaşî te min kuşî. Û gundî derketine çûne û ber camiyê şehîd bûn. Ez jî li diya Farqînê bûm carkê min dî wayî gorma min bi şev saet dehê şevê bû. Deh na 11 bû 12 bû tişkî wisa bû. Hat Wisa hêj dûrî ve bû sewtayê ket goyê min. Diya ez ji cî bilind bûm diya min got çi bû çi min gola camî tev çû. Got çawa çû vat tu di hundir de yî min gola dengê Fatma gorma min hatiye gotiye biraw biraw. Ez rabûm heta ez hat derketim derve carkê min dî hat vat tamam xwîne. Tamam xwîne. Indî saet heta di diyê şevê jî em li wê man. Wan dî ji vê pê ve me kir nekir me birin malkî me kir nekir tebatî nat me em ez û gorma xwe xesiya xwe û xesiya gorma xwe em pê hatî saet di diyê şevê em hatin Sûsayê em hatin ku tev li ew kêne wan dî neştin em herin ser wan jî neştin em herin ser wan jî û wan teva şehîd xistibûn. Bas bû wele zehmet derbas bû. Zehmet derbas wî çox ji kirin dî ana. Eke lê wextê ku sevî piçûk bûn ku qurûcî hatin ketin hundir û wî ketin Farqînê û wiyana Osisayê. Ketinê vê de zehmet bû. Zehmetê pir derbas bû. Baş te re bijme ku me pir zolxiyê dît wê çaxê. Kes nebû wê çaxê di hundir de bû ya çêra dikirin. Serxweş bûn, araqê dixwarin, agir ve ciya dixistin, sîlha berdan, derê me jî ne mezbût bû, em tê de razan. Yanî me pir wê çaxê hêsîriyê dî. Sê meh piştî şehadeta wan ez hatim nimêja sibê kir, ez hatim ser şehîdan. Ez hatim ser şehîdan ez ki pişta xwe da Şehîd Sihîd. Pişta xwe da wan û wekî ku odeka mezin a qirase be, û van şehîda tev tê de sohbet dikin. Sohbet ke edetî dengê wan yan we hat min. Sohbet tê de dikirin û xeber didan û dikeniyan û eştera bi ji me dikin şehîd me kî wî şehîd medenî. Îlayî. Îlayî go min go walay av ya yana min ji xwe re go min go walay medenî. Min go viya medenî ye. Û wisa îlaya go xeber dan û sohbetan yani pir xweş bû. Dengê wan û hirehirê wan yana pir dihatin. Îja gava ku wisa got, min got viya ve hema min dî bîrden şehîd Medenî. Kire îlahiya xwe qedand û bîrden got ana viya li vira çi dike? Ku got viya li vira çi dike? Min got wellahî min got viya ev ya ji min re dibêje. Min got ev ya ji min re dibêje em dîsa wî ji min re hê çêbû. Hê ji min re çêbû ez jî rabûm çûm. Ez rabûm çûm heta ber derî jî ez fetilî me wisa tirsiya min dîsa ji min re çêbû. Belkî jî ez hatim vira min pişta xwe da Sehîd nava Şehîd Sehîd û Şehîd Mekî de bû. Nava her da min pişta xwe da wan êvara înî bû. Em hatin ê tu bawer kî ji xwe da çû malê min lepik ji destê xwe derxist carkî min dî destê min a ji vira heta vira Yazkiriyê. Yazkiriyê yaziya wî jî a Tirkiyê. Tirkiye helfî wî jî kirin. Herskim a bû, a serî a bû, ce bû, tişkê tiştê sakî bû. Xwendin got sona wî jî got Şeyh Sehîd. Yani wisa navê wan jî Helfa, Helfo bû. Li ser destê min yas kiribû. Tune bû pênc deqe û carkî min destê xwe rênd ku tu tişkî ştin. Em destê xwe jî neşuştin.